Di mijareke din de jî Kongra Îslama Demokratîk ji bo ku nerîna xwe ya ji bo avakirina Sûriyeke demokratîk a nenavendî bîne ziman çalakiyek li bajarê Qamişlo li dar xist. Bi dehan nûnerên saziyên civaka sivîl û siyasî li navenda Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya li bajarê Qamişlo beşdarî çalakiyê bûn. Di çalakiyê de piştî deqeyeke rêzgirtin, Hevserokê Kongra Îslama Demokratîk Mele Mihemed Xerzanî belgeyek xwend ku tê de nerîna giştî ya ji bo çareseriya rewşa li Sûriyeyê li ser esasê edalet û wekheviyê hat nirxandin. Her di çalakiyê de bingeha avakirina jiyana hevbeş a hemû pêkhateyan hat nîqaşkirin. Mele Xerzanî di dawiyê de bang li hemû aliyan kir ku destûreke nû ya xwe dispêre rêgezên demokrasî û mafê derbirînê ji her kesî re bi cih bîne esas bigirin. Pirsgirêkê li seranserî Sûriye hene, neqebûlkirina hevdûyê hene, taofê hene, necetperestî û şerê tayfeyê hatin kirin li Sûriya de, Elewî, Durzî, êrîşên ber bi Bakurê Sûriya de wisa gefa dixwin li Bakurê Sûriya. Me xwest wek Kongra Îslama Demokrat em jî hinkî zelaliyê di aliyê rewşa siyasî wek em nerîna xwe wek Kongra Îslama Demokrat vî alî de em diyar bikin ji bo çareseriya pirsgirêka Sûrî giştî. Em diyar bikin. Me xwest wilo di vî çarçova hanê de em diyar bikin wek mîsîqa wesîqa Medîna Munewwer a gi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem a gi li Medînê meşandibû di navbêna hemû tawafê Medînê de. Me xwest em bikin asas ji xebatê Rojhilat û Bakurê Sûriyê em pê û ji bo çareserkirina pirsgirêkê Sûriya giştî em bikin. Ji xwe Bakurê Sûriyê em pişta xwe didin wê wesîqa Medîna Munewwer wek Kongra Îslama Demokrat û em dibêjin Ji hemû xelkê Sûriya re jî em dibêjin, êk jiyan dikin ana di Sûriya de bi tawaifê wê bi qewmiyatê tê di jiyan dikin. Em dibêjin em wê asas bigirin. Pêx jiyana pêxember çawa bû? Di hundirê Medîneyê de 41 federalî pêxember ava kirin. Em jî hema sê çar federaliya di hundirê Sûriyê de ava bikin û ser wî asasî em pev re jiyan bikin û jiyanekî hevbeş em jiyan bikin.